Partiya Karkerên Kurdistanê pkk duhî ragihand ku kongreya xwe li dar xistiye û hûrgiliyên kongreyê jî dê di demek gelek nêzîk de werin eşkerekirin. Girêdayî çekdanîna pkk bandora wê li ser Rojavayê Kurdistanê jî Mistefa Şefîq şirovekarê siyasî li Stûdyoya Kurdistan 24 mêvanê min e. Tu bi xêr hatî kekê Mistefa. Zor spas. Silav û rêz bo we û bo temaşevanên we. Kekê Mistefa demekî gelekî hestiyar, bi taybetî li tevahiya Rojhilata Navîn. Di vê dema hestiyar de pirsa Kurd diyar e li bi awayên cuda cuda li welatên cuda cuda niha derdikeve pêş. Girêdayî vê ev daxuyaniya pkk jî ku kongreya xwe li dar xistî gelo proseyek li Tirkiye Bakurê Kurdistanê dest pê dike? Taban gavekî girîng bû di wê prose. Prose dest pê kiriye. Yanî ji sala derbasbûyî banga Baxçelî û piştî wê daxuyaniya Birêz Ocalan ji bo pkk kongre xwe li dar bixe û biryara helwişana pkk bide. Her wiha prosê çekdanînê dest pê bike. Piştî daxuyaniya Birêz Abdullah Ocalan ev kongreya pkk, kongreya xwe hilweşandinê hêşta me biryar wê bi wekî dibêje bi hûrgilî me nedîtine ka dê çi biryar dane di navê de lê tê texmînkirin ku ew biryarê wê çi be. Ji xwe dibêjin di perspektîv û paradîgmaya rêberê xwe de me ev kongre li dar xist. Ewa paradîgma û perspektîfê wê di daxuyaniya yekem de me hemiya dît. Yanî du xalên girîng tê de bûn, yek pkk xwe hilweşîne, du çekdanîn dest pê bike. Niha kongre qirara xwe hilweşandinê bide, bêguman xala duwem dest pê dike. Xala duwem çi ye? Ya çekdanînê ne. Ev prose çekdanînê bêguman wisa nîne ku tenê me em çek davêjin. Lê divê ji bo wî bi hindek amadekarî, hindek hazirî, hindek zemînesazî ji wê re bê kirinê. Bi qenaeta min gavekî girîng e. Yanî ev gava ku hat kirin. Pkk ew ê di ku cephê wî de diket û Abdullah Ocalan jî berî niha dawa kiribû ji partiya xwe ku vê gavê bavêjin. Ev daxwaza dewleta Tirk bi giştî bû. Ewan daxwaz beşekî girîng ji vê daxwaziyê bi cî îna. Mana tê wê ku top niha hindekî dikeve saha Tirkiye ya dewletê ka dewlet ê dî ji vê rê û pê ve çiket. Kekê belê Kekê Mistefa niha duhî daxuyaniya Hakan Fidan jê hebû. Yanî destnîşan dike dibêje ku Wezîrê Derve yê Tirkiye dibêje dibe ku gava ku li Tirkiyeyê rewş aram bû rewşa Mesela pirsa Kurd bê rewşa çek destê hin rêxistinê ku nêzîkî pkk bin li Tirk li Sûriye û Iraqê jî ev pirsa Sûriyê ye, pirsa Iraqê ye ne pirsa Tirkiyê ye. Heta girêdayî Îranê jî heman gotinê dibêje, dibêje ku eger li wê dirê hin rêxistinên nêzîkî pkk dest bi şerekî bikin ev problema Îranê ye ne ya Tirkiyê. Belê belê. Kerem ke. Bêguman pkk niha ji hidûdê Tirkiye derketiye. Rêkxistinên girêdayî pkk li Rojhilatê Kurdistan yan li Îranê berî wê li ku em çi bêjin nebêjin girêdayînekî mabeyna PYD û pkk di wextê xwe de hebûye. Yan li Kurdistan Iraqê renge gelek xelkê ku çi tevlî refên pkk bûye û çek pê de ye. Renge ew prosê ku niha ji bo Bakur dest pê kirî û mecbûr e dewleta Tirk ji niha û pê ve hem di destûra qanûnêk nû ji bo vê bike. Ez bawer dikim yek ji daxwazên girîng jî wê ew be, Perlemana Tirkiye yasayekî nû ji bo terorê yan yasaya terorê divê ku update bike, pêdaçûnê bike û bizanê çi şeklî teamulê digel dikin. Çunkî ev kesê ku niha dibê çek danîn li gor yasaya nû be divê hemiya bigirin û bavêjine zîndanê. Piştî wê mecmuayekî zor Ji wan niha girtî ne, çarenivîsa wan dê çi lêt? Eger qerar da û teror dawî hat û rêkxistin xwe hilweşand, ew çi ew tawana ku li ser wan e, êdî heta hedekî divê rê vebî ku ew jî ji wê tawanê xilas bibin û safî bibin bi şeklekî qanûnî, bi şeklekî yasayî. Ê eva ye ji bo Kurdên Bakur, ji bo ew ên ku çek helgirt û heta niha di rê ve PKK'ê de kar kiriye, ji bo wan renge Tirkiye bişêt ev heqe, ev mafe wek destûr, wek ewêdî, wek qanûn di Tirkiye de vî zemînê çêbike. Lê ji bo yekî Kurdê Rojhilatî yan Kurdekî ku girêdayê nasnama Îranê heye yan Kurdekî ku. Kurdê Rojavayê Kurdistanê û nasnama Sûrî heye yan Kurdekî Iraqî, gelo dê ji bo vana çi ke? Tirkiye nikare vana hemiya çareser bike. Ji ber wê ew dê mîne pirsa van welata û wan ewane wan rêkxistinê ku di van welata de kar dikin, gelo dê çi lê kin? Diyar e ew daxuyaniya Fîdan jî wisa ez vedixînim ku ewan di vê meselê de heta niha bi Îranê re yan bi Sûriyê re yan bi Iraqê re negeştine çi îttifaqekî di vê nahiyê de yê çawa di serederiyê di vê meselê de bikin, yê çawa vê meselê çareser bikin. Lê ya giring eger li Bakurê Kurdistan û Tirkiyê pirsa Kurd bi şeklekî aştiyane bikeve vê pêvajoya nû ku em dibêjîn bi rastî bê şer çareseriyek bibe, ez bawer dikim ku bo parçê din wê bibe deriyekî gelek gelekî giring. Rewşa Sûriyê ti vê proseyê de bi taybetî Rojavayê Kurdistanê birêz Mustafa. Rewşa Sûriyê me gelek car di gel munasebete û di gelek programan de jî behs kiriye. Rewşa Rojavayê Kurdistan û Sûriyê bi giştî niha bûye parçek ji ecendayên navdewletî û herêmî jî. Rewşa Rojavayê Kurdistanê jî di nav de. Ew giringiya ku berî niha çi hêzên hevpeyman bin, çi Amerîka bît, çi Ewropa bît ku gidaye Rojavayê Kurdistan di çarçevê şerê terorê de, şerê DAIŞ de zêdetir ew giringî derkete pêş. Û di Sûriya de hêşta di Sûriyê de rast e danûstandinek heye, hewldan hene ku Sûriye bervî seqamgîriyekê biçe. Desthilata nû her çend e ku hêştan îtirafekî kamilî ji Ewropa û ji Rojava negirtiye lê danûstandinek û ewekî cidî jî bi wan re heye. Ji bo vê Rojavayê Kurdistan tenê em nikarin bêjin bi Tirkiyê ve girêdayî ye mesela. Nexêr, layekî wê rast e bi Tirkiyê ve girêdayî ye. Ji xwe wisa tê gotin birêz Mustefa Şefî ku ev proseyê ku girêdayî pirsa Kurd bi rê ve diçin ku yanî çavdêriyekî aliyên navneteweyî heye yan jî beşdariyekî dîrekt jê heye. Yanî ev yek çi garantî dide ji. Heta niha min nedîtiye Tirkiye xwe nedaye ber hîç ewekî navdewletî. Lê aliyên ku hevkar in bi vê re, meselen Herêma Kurdistan heta niha hevkariyekî gelekî cidî kiriye, çi wek Serok Barzanî, çi Serokê Herêma Kurdistan, çi Serokê Hikûmetê di hatina şandên Îmralê de û dîsa peyamên Ocalan de û veguhastina wê ya de û ez bawer im di proseyê piştî vêna de jî dê rolekî girîng hebît. Emrîka, Ewropa hemîşe handerê çareseriya pirsa Kurd û aştiye û çareseriyekî siyasî bûne di Bakurê Kurdistanê de. Bes Tirkiye heta niha dibê ev pirsekî navxweyî ye. Ji ber wê di di pirsgirêkên navxweyî de beşdariya aliyê sêyem di vê meselê de hindekî wek du alî nîşê dide. Dibe pirsekî du alî ji bo wê Tirkiye bi vê ew ê ku Sîfetekî nêvdewletî nede vê pirsê, heta niha xwe ji vê dûr xistiye. Îndîrekt wek te got, ne rastewxwe di nav vê pirsê de bêguman danûstandin hene, ez bawer dikim handanekî cidî heye, wek tu jî dizanî, yanî beşekî zah gelekî girîngî rêkxistinê PKK'ê jî li Ewropa ne. Bi şiklên cuda cuda di wê derê de hene. Ev jî yê bibe parçek ji wê. Wek gor ku ez dizanim beşdariya wan di kongreyê de jî hebûye. Rastewxwe yan narastewxwe yan bi şiklî beşdarî hebûye. Tabî yek ji meselên ku di piştî vê de eceb ew rêkxistinê pkk heta niha li Ewropa, tabî me behsa welatên Rojhilata Navîn kir, Iraq, Sûriye, Tirkiye, yanî Iraq, Sûriye û Îran. Eceba Ewropa jî ev rêkxistinên wan ji niha pê ve dê bi çi şiklî Ew bin yan Ewropa ku qismekî wan rêkxistina pkk wek rêkxistinekî terorê heta niha hatiye nasîn li gel wan e, ji niha pê ve dê çawa serê derê digel Çarçoveya HSD Evane ew ê bi Tirkiye re di danûstandinekî cidî de bin bo çareserkirinê van pirsanê giştî. Çarçoveya HSD di vê proseyê de çawa ye? Wek min got, HSD du aliyê wê hene. Aliyekî wî bêguman ew ê bi pozîtîf tesîrê li Rojavayê Kurdistan û HSDê bike. Eger li Bakurê Kurdistan bi aştiyane çareserî pêş de biçe. Tiştekî ku Tirkiye renge tekîdê ser bike ew e, ew çekdarên Bakurê Kurdistan ku niha di nav rêzên HSD'ê de hene, renge nizanim ejmarekî ku Tirkiye hindek ca ejmarê bilind dide, renge ji bo wan mecbûr in qanûnek derkeve, yasayek derkeve. Eger çareseriyekî di wî alî de hebe yasayî di Tirkiye de ku ev însanane bikaribin carekê dî Tirkiye tehlîke li ser jiyana wan nebî û bizivirine Tirkiye, renge ew jî amade bin bi bi vê proseyê re bersivekî îcabî yan erênî bidene vê vê ew ê vê daxwazî. Lê eger Tirkiye haziriyekî we di wê zemînê de neket, renge mecbûr bin ew heta demekî dî li wê derê hebûna xwe li wê derê berdewam bikin. Bes ez pozîtîf dibînim. Ez ê ew ê tesîrekî pozîtîf bike ji bo Rojavayê Kurdistanê. Û alî din jî taban em dizanin ku pirsa Rojavayê Kurdistanê niha bûye pirsekî girêdayê Amerîka heye, girêdayê Fransa û Ewropa heye, girêdayê welatên herêmî heye, têkiliyekî berfireh heye. Dimînî ka aya hikûmeta Sûriyê di vê derê de dê çi gava havêt nisbet wan. Giringiya yek helwêstiya Kurdî di vê proseyê de ti çawa dibînî? 100% giring e, me hemû car jî gotiye. Çunkî pirs di Rojavayê Kurdistanê de lingekî wê navdewletê ye, bes lingê esasî jî wê bi Dîmeşq re bête çareserkirinê. Çareseriya bi Dîmeşq re giring e Kurd bi yek daxwaziyên yekgirtî bin, du bi şandê yekgirtî biçine wê derê. Eger Kurd serekî ENKS biçî, serekî HSD yan PYD biçe wê derê û bi daxwazên cuda bi de biçin, yek federalî bixwaze, yek otonomî yan îdareyekî xweser bixwaze, ev nakokê wê ne di menfeeta Kurda de bin, wê zererê bigihîne doza Kurd wê derê. Ez bi her awî bi pêşveçûna proseyê aştiyê di herêmê de wê xizmeta kêşa Kurd bike li Rojavayê Kurdistanê jî. Spasiya te dikim birêz Mustafa Şefîq li Stûdyoya Kurdistan 24 mêvanê me bû. Ez spasiya we dikim.